Seroka po derxînin Dara azad biçînin Seroka po derxînin Lê dayê ez çiya me Destmala gerîla me Bixwîna şehîda me Neyarê dijmina me Îzdane. Dema ku bavê min şehîd ket emrê min şeş bû. Digot ez sebê wetenê şer nakim ez sebê va zarokê gelgî şer dikim. Dihat bes ya mehê carekê ya di cara dihat. Pir nadihat. Her tim nav şer de bû, nav şervanê xwe de bû. Digot bixwînin bir serî wê bilind bê. Digot bila hûn e azad bin. Bavê min şer kir û serê ku zarok azad bijîn xwendineke xweş serê ku musteqbelî wana xweş bê. Şehîd ket û serî me jî li ber henî gel hilda. Sefî heftan im. Em çar qîzik in em zimanê xwe dixwînin me xewn û xeyalê bavê xwe pêk anîn. Ez mezin bûm dixwazim tixtor bim. Ew bavê min min re got. Digot ku tu mezin bûyî bir tu tixtor bî serê ku heval tiştek bûn tu wana derman bikî. Serê ku şervan tiştek bûn ku heval tiştek bûn serê ku em wana derman bikin. Tiştê bavê me dixwest ew bû ku şehîd bikeve ku şehadetê ji ber wê her tim nedihat malê. Dixwest bajarê xwe ji dijmin rizgar bike ji DAIŞ'ê. اليوم بدأنا بحملة باتجاه مدينة منبج كمجلس عسكري كتائب شمس شمال فصائل المشاركة باتجاه مدينة منبج. إن شاء الله خلال أيام قريبة رح نكون بمدينة منبج.